Bê te çiya bêdeng in, bê te ax bê av in, bê te bajar bê evîn in, bê te ez ne tiştek im qelpsiza min. Way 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 ez heyrana xwe bim ya. Ez heyrana xwe bim, ez heyrana xwe bim hele min çi helbest nivîsê ya. Yaw ez çi mirovekî, çi mirovekî şerefsiz im yaw bê te van peyva ji kê derê anî. Hele ji xwe re lê binêre. Ez qurbana xwe bim, ez heyrana xwe bim. Hezar carî erê wele. Eh, ka niha ez qopî bikim, herim ser Twitterê, hêştek qalpsiza min, erê ez li qefe îmgelem online im, Pê ve deyne û herre! Hela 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 min deh deqe berê helbestika wê 10,000 hatiye ecibandin. Tajdîn avê! Ya hela min helbestek weşand milet li bin goy hev ket ya milet ji nû ve şîn bû hela lê binêre. Tu û helbest. Çima wê qey ez nikarim helbesta binivîsim. Yanî şi'r yanî şaş fêm neke lê Ez çawa cina tu mirovekî tewşemewşe. Yani helbesta ku tu binivîsî jî wê tewşemewşe be yani biborîne. Ya binêr tu dilê min dihêlî ya. Tewşemewşe çi ye? Ka lê binêr. A lê binêr. Mêjde min çend deqe berawetiyê? 10 11 deqe ne we. Çend çend hezar hatiye? Min nêze wa gihîşt 11 hezaran. Binêre. Ava jî helbesta min a nû ye min nivîsî. Ka tu bixwîne tu bawer bike wê vê helbesta min biteqê. Wê bi hezaran were ez bi sedhezaran were ecibandin. Bê te çiya bêdeng in, Erê. bê te ax bê av in, bê te bajar bê evîn in, ez ji bo te tiştek nînim, qelpsiza min. Erê qelpsiza min. Qelpsiza min tirkî ye. Ma çi dibe yaw, ya girîng îmge ye îmge. Ya girîng gîhandina helbestê ye. Birayê min, ya girîng ziman e, ziman. Ziman dirust nebe, helbest jî dirust nîne. Haha, modaya nû ev e, ev, ev. Modeya tewşomewşo ne? Erê erê tewşomewşo. Tu bawer bike niha bi 20 hezaran mirov li benda helbestê min ê nû ne. Birayê te xebatên nû tîne wejeya cîhanê tiyê bibîne. Şiyar, ez ji te tiştekî dibêjim. Ew helbestvanê herî mezin jî qasê te mijûl nîne. Yê ku te nas neke wê bêje ew helbestvanekî ji xwe mezin e ev. Ya tu çima wisa min biçûk dixî ez helbestvanekî mezin im lê tiyê bibînî bibînî. Te niha wisa biaxive. Hozan Şiyar ka ser Ez ne Hozan Şiyar. Vê ser zelot kiya? Ka Hozan Şiyar? Hevalo, werin heyatsizê min. Hozan Şiyar. Tu ya minî, tu yê minî, tu yê minî, tu yê minî. Bira ew helbest te te ya dawî bûyer tî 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 tî. Hozan Şiyar, di helbesta xwe de qala mirovekî dilpak dike. Êca Ez ser vê helbestê tam du saetan giriyam. Ji ber ku helbest pir xirab bû ji bo wî tu giriyayî ne? Xirab? Yaw xiraba çi? Ev helbest ji aliyê sed hezaran kes hatiye ecibandin. Erê hevano, em digel nivîskarê vê helbesta dilşewat û navdar in. Belê, Hozan Şiyar gel me ye. Hozan Şiyar, tu dikarî silavek ji hevalên me re bişînî? Hevalno, hevalno, merheba ji we re vefasizên. Ya ez ê xwe bikujim bi şeref. Ji silavdayîna wî jî behna helbesta tê. Hozan Şiyar, gelek hevalê min gotine, dikarim carekî bêje. Qelpsiza min e. Hevalno niha hewce nake me ew Bêje. Paris, Paris, Paris. Tamam, tamam hevalno ez ê bêjim. Qelpsiza min. Ya bi şeref ez ê xwe bikujim ez çi helbesta dinivîsim. Hevalno hevalno bêdeng bin bêdeng bin. Bila Hozan Şiyar di gotina ji we re bibêje. Taşdin abê tu ji dixwazî helbestekê bêjî gelo? Ne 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 qet. Çima? Ne ne qet. Abê tu jî helbestan dinivîsînî? Na na birê min ez ne ez ne nivîsandinê dizanim ne jî xwendinê dizanim. Erê hadî. Ez helbesteke nû ji we re bixwînim. Erê. Tamam hevalno. Tamam. Ez hinekî. Haydi haydi. Hezkiriya min. Ez di nav qerebalixê de me. Hezkiriya min. Ez di nav mirovan de me. Hezkiriya min ez nav axê de me. Lê hezkiriya min ez bê te me. Heyatsiza min. Ez çi helbesta dinivîsim, çi helbesta. Ez ê xwe bikujim, bikujim. Yaw çi bi we hatiye? Yaw divê ez nav qelebalixê de me, divê nizam me çi de me heyatsiz de meriv ji bo va tişte wisa ev dike. Tacir abê, Tacir abê ji kerema xwe re. Helbe evîna ciwana ya li berê helbestê min asteng neke ji kerema xwe re. Ji kerema xwe li hember hezkirina me ya helbestan astengî dernexe. Astengî dernexe. Yaw heval no, ez aniha ji we bipirsim bêjim helbest çi ye? Hûn hemû yê mîna gamêşa li min binêrin. Îcar nake em jê fêhm bikin, em bi dil de girêdayî ne wa. Dişewite, çawa dişewite ne wisa? Heval no, heval no binêrin, divê hûn hunerê çê bikin. Ma ev çi ye heyatsiza min, vicdansiza min, nizam çika min, qelbsiza min. Yaw tiştên tiştên zimanê kurdî ji wan baştir hene, wana bi kar bînin. Ev çi ev çi çanda asîmlekirinê ye yaw? Wey xalo tu çi xweş diaxivî. Dewam ke ma. Hoş derim. Ya birayê min dewam ke jî tirkî ye. Şûna wî de peyvên kurdî bi kar bînin ya. Tu çi ji helbesta fêm dikî xalo? Kuro mêr şofere te dibê dewam ke. Heval no, heval no ez helbesteke din ji we re bixwînim. Ez bixwînim. Bixwîne. Hûn amade ne? Ez amade nînim. Çima? Çi bû? Na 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 na. Tajdîn abê, tu amade yî ez helbestek din bixwînim? Lê lê ji kerema xwe re, ji kerema xwe re binêr. Madem tu helbest dixwînî an jî helbestan dinivîsî. Na na tu bisekine ez ê helbesta xwe bixwînim. Ez dizanim derdê te. Ez derdê te dizanim. Kena te avê paqij dike. Kena te axê paqij dike. Kena te esman paqij dike. Lê kena te bi canê min nakeve vîjdan siza min. Ez çi bikim? Ez xwe ez xwe nekujim. Ez çi Na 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 xwe nekuje ez ê viya bikujim. Wî nekuje wî nekuje min bikuje ez ê te jî bikujim. Hevalno, ev kar ji kontrolê de kir zirarê nede xwe ez qurbana we me. Hevalno, ev helbest tam milyonek car hatiye ecibandin. Hevalno min gavek berê ji we re çi got? Yaw ya ev çi ye bi van helbesta meriva xwe hestewar dibe? Ev tiştekî ne normal e. Yaw binêrin, jiyanê binêrin. Li dinyayê li ciyekî êş heye, li ciyekî şahî heye, li ciyekî kêfxweşî heye, li ciyekî şînayî heye. Van hêsta wek îmge bi kar bînin, hêstên kûr bînin ziman. Ev çi ye tiştê beredayî beredayî dibêjin ya? Ha, Tajî nabê ez dikarim helbestê vî rengî jî binivîsim. Binivîsim. Ana binivîsim. Ez ê anha li vê derê li pêşberî we binivîsim. Haydi, haydi. Hevalo. Ah welatê min. Ax welatê min ez zarokekî biçûk bûm di dergûşa te de ax welatê min. Lê tu xwedî li min derneketî welatê min. Ka bêje wê gavê, wê gavê bêje ülke siza min. Hay darin narin narina nay. Narin nayrin narina nay. Hevalno, ev, ev helbest ji tam 4 milyon car hatiye ecibandin. Hevalno hevalno. Trump helbesta qelpsa min avêtiye ser profîla xwe. İşte qelpsa. Yaw ez çend cara ji we re dibêjim. Hevalno, Biden dîtiye ku Trump ji vê helbestê nivîsiye ew jî helbesta qelpsiza me avêtiye ser profîla xwe. Hevalno ew hemî jî asîmîlasyona me dixwazin ya. Ya Tajdîn abê binêre binêre. Birayê te helbestvanekî mezin ê cîhanê ye êdî. Of te jî pir Biden ha. Birayê te, birayê te niha helbestê wî li cîhanê belav dibin. Gelo rast e an xewn e? Rast e! Hevalno. Kî bêje şaş e? Hemin, hemin ku ez dibêjim navê me ewqas belav bûye, ez ê helbesteke dawiyê bixwînim ji bo we. Na, hûş be êdî hûş be. Kuş be, kuş be ez ê zimanê te jê kim hişme. Zimanê min jê neke, min jê ka. Hevalno, hevalno ji kerema xwe re zirarê nedin min jî nedin xwe jî. Ez heyrana we me. Ronên, niha ez ji birayê xwe re, ji xwişk û birayê xwe re helbesteke xwe ya dawiyê bixwînim. Baş e. Taban baş e. Niha, niha. Haydi. Hinkî wida bide ez hinkî gêdivê ez xwe. Ronda te xwavêtî ser me bisewî. Şîrînî ya. Ay. Destê te kulîlkan digire. Destê te daran digire. Destê te fêgiyan digire. Lê destê te nayê min îmansiza Çarekê te dil û hinavê me anîne xwar. Bas e te ez helandim, te ez qedandim. Nakin ez benim. Ne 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 heval no. Hûn bi van helbesta naqedin. Lê hûn bawer bin zimanekî bi van helbesta diqede. Heval no. Helbestvanek nû derketiye. Kî ye? Û helbestaya yekemîn tam 6 mîlyon car hatiye ecibandin. Ah, helbestaya yekem bixwînim. Bixwîne. Bi şev dî yürüyordum. Min got geleyim yanına. Lingim kortike düştü. Gözlerinden ez ketim. Helbest. Hemen hemen. Daha Hozan Abdurrahman e, Roj Cafe online nivîsiye. Haydi hemen. Tajdîr abi. Ana ev helbesta helbest bû tu dibêj wê re. Nizam tu bêje. Ya hemî Tirkî nivîsî bûn. Hevalno hevalno. Roj Cafe li Viyaliye li Viyalê. Xwedê aqil bide vana rêwana. Xwedê aqil bide me jî. Ez ji xwe re helbestek din binivîsim.